Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Manîfestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Bacon û Descartes ku xwe gelekî zanistî dihesibînin, wexta pirsgirêkên xwe yên rêbazê guftûgo dikin, wer xuya dike ku haya wan ji civaka di navê de ne nîne. Em îro baş dizanin ku civaka ew ketine bin tesîra wê sîstema dinyayê ya bi navê kapîtalîzmê ava kiriye. Li ser navê vê civakê îro welatên mîna Hollanda û Ingilistanê hene. Rêbazên ava kirine ji wan fikrên civakê ne derî heta ser piştê li kapîtalîzmê vedikin. Wê wextê eger em civaka mirov weke kategoriyeke bingehîn bigirin dest, em dikarin çi lê bikolin? A. Civak pêkhatineke bi xisletê xwe mirov ji heywên vediqetîne ye. Me ev xisûs têra xwe rave kir. B. Çawa ku civak ji aliyê mirovan tê avakirin, civak jî ferdên mirovan ava dike, çêdike. Di vir de xisûsa bingehîn a divê were fêmkirin ew e ku civak an jî kom bi destê mirov bi qabîliyeta wî hatine avakirin. Civak pêkhatineke jormirov nîne. Ji ber ku bi kûrahî di bîr û hafizeya mirov de cî girtine, her çend ji totem heta Xwedê weke nasnameyekê xwe nîşan bidin jî, di encamê de eşkere û bi destê mirov hatine hûnandin, eger insan tune be civakeke totem û Xweda dewam bike tune. C. Civak ji aliyê dîrok û mekan ve bi sînor in. Bi gotineke din dema civak têne avakirin zemanekî wan û şertê wan ên cografîk hene. Avakirina civakan ji dîrok û cografyayê qut tune ye. Utopyayên civakan bê zeman û di her şertî de xeyalên tewş in. Mijara dîrokê ji bo zindiyan bi giştî, ji bo mirovan bi taybetî zemanê ew pê ve ne îfade dike. Di serî de demsal gelek dem û dewran di pêkhatina cinsan de zarûrî ne. Jixwe tu pêkhatin tune ye dema xwe nebe. Tê fêmkirin ku têgîna ebed-ezel jî bi taybetî tenê ji bo guhertinê ye. Ango ya naguhere û ya tenê bêzeman e guhertin bi xwe ye. Têkiliya dîroka bi civakê hînê zêde û demkin e. Ji bo gerdûnê behsa milyaran salan tê kirin. Lê ji bo civakan wexta behsa hezaran salan hat kirin belkî têgîna demeke dirêj were bikaranîn. Demên zêde ji bo zeman têne bikaranîn, roj, meh, sal û sedsal in. Mekanê civakan jî bêtir têkiliya xwe bi hebûna heywan û nebatan re heye. Li herêma Qutban û Ekvatorê civak îstisnayî hene. Dewlemendiya heywan û nebatan li herêmekê dikare ji bo civakan jî zemînekî baş çêke. Gelek dînan û ekolên fikrê yên di nava rêûresma dewlet û hiyararşiyê de ava bûn, sîstemeke ji mekan û dîroka civakî qut hewl dan weke çarenûsekê li ser zihnê mirov ferz bikin. Çawa ku tê îdiakirin hin qehremanan dîrok ava kirine, hin şîretkarên dînî û fikran jî sîstemên dîn û fikrê yên ji civakê qut ava kirine. Fikra kapîtalîst gelekî cih dide zanistê. Lê tevî vê jî nemaze derbarê civakê de fikra xwe dispêre ferd bi taybetî esas digre. Kîjan sîstema fikrê ya felsefî û dînî rê li ber çêbûn û şikilgirtina civakê vekiriye timî di tariyê de tê hiştin. Têra xwe îspat bûye çawa ku zeman û mekanê civakê ferd ava dike, bi taybetî ferdên bi formasyonekê rabûne jî di şikildana siberojê de roleke avakirinê bi cih tînin. Ji lewra jî pirsgirêkên rêbazê û têgihiştina li heqîqetê, hêmanên dîrokî û mekanî weke şertên sereke ferz dikin. D. Yek ji xisûsên girîng jî ew e ku rastiyên civakî di karekterê avabûnê de ne. Pirrî caran mirov pê dixapin ku saziyên civakî û pêkhatinên wan rastiyên xwezayî dibînin. Rejîmên rewakirinê yên sîstemên civakî xwe weke wê hîç neguherin û pîroz in pêşkêş dikin. Pir bi rêk û pêk we'z dikin ku xwediyê saziyên xwedayî ne û wer hatine wezîfedarkirin. Di modernîteya kapîtalîst û civakê de gotina dawî tê gotin, saziyên lîberal îdia dikin ku alternatîfa wan nîne û heta hewl didin enjekte bikin ku dawiya dîrokê ye. Tim û tim behsa destûrên bingehîn û rejîmên siyasî yên naguherin û nayên guhertin dikin. Herhal em dikarin bi dîrokçeyeke kin bibînin ku ev pêkhatinên naguherin û nahejin, temenê wan bi tevahî sedsalek jî nîne. Di vir de ya girîng ew e ku mirov bibîne çawa bi gotinên siyasî û îdeolojîk rojane fikr û îradeya mirov girê didin. Kulmozên îstîsmar û desthilatdariyê gelekî hewcedariya xwe bi vê retorîka siyasî û îdeolojîk heye. Bêyî retorîka xurt a îdeolojîk û siyasî rêvebirina civakên îro gelekî zehmet e. Ji ber vê yekê organên medyayê gelekî pêş de birine û xurt kirine. Dîsa piraniya saziyên fikr û zanistê bi kulmozên îstismar û desthilatdariyê ve hatine girêdan. Em çiqasî karibin fêm bikin ku rastiyên civakî ew rastî ne ku tim û tim hatine avakirin, em ê ewqasî jî karibin hukm bikin ku ji nû ve avakirin û xirakirina wan hewcedariyek e. Rastiyên civakî yên naguherin û nayên xirakirin nînin. Ji xwe xirakirin û dejenerekirina saziyên zordar û mêtînger yek ji şertê jiyana azad e ku jê nayê gerîn. Em wexta dibêjin rastiya civakî mabesta me bi tevahî saziyên madî û îdeolojîk ên civakê ne. Ji ziman heta dîn, ji mîtolojiyê heta zanistê, ji ekonomiyê heta siyasetê, ji hiqûqê heta hunerê, ji exlaq heta felsefeyê, di qadên civakê hemûyan de rastiyên civakî timî di şert û mercên munasib ê zeman û mekan de têne avakirin, xirakirin, restorekirin û yên nû têne pêkanîn. E. Girîng e ku mirov bi awayekî subjektîf li têkiliya ferd û civakê nenêre. Ferdên di nav dîrokê de şekil girtine, beşdarî tevahiya qadên civakî dibin yên ku zemanekî xwe yê diyar û rêûresmê xwe hene û me ew qadên behskirî jimartibûn. Ne weke ku ew dixwazin û li gorî dilê xwe beşdar dibin, li gorî rêûresm û saziyên civakê berê û bi nazenînî amade kirine beşdar dibin. Ji civakîbûna ferd re hewldaneke mezin a hînbûnê divê. Ango kengî ferd çanda rabirdûyê ya civakê dawerivan hinavê xwe, wê demê dikare bibe endam û mensûbê wê. Ji bo mirov bibe civakî, timî hewcedarî bi hewldanekê heye. Her çalakiya civakî di heman demê de çalakiyeke civakbûnê ye. Ji lewra ferd ne ku weke dixwazin, li gorî civak dixwaze ava dibin û nikarin xwe ji vê yekê xilas bikin. Ji ber ku civakên li mêtîngerî û zordariyê vekirî bê guman civakên hiyerarşîk û çînî ne, daxwaza azadî û berxwedanê ya ferd jî wê her hebe. Ferd wê civakbûnên bi koletiyê têne avakirin ti carî bi riza xwe qebûl neke. Dîsa wê qebûl neke ku bi civakên mêtînger, biyanî û cuda re bibe yek û wê li dijî asîmîlasyonê jî li ber xwe bide. Lê dîsa jî wê hewl bidin ferd di nava çerxên saziyên perwerdê û zordariyê yên civakê de bihelînin û heta tune bikin. Çerxên civakî wê mîna aş bihêrin û li gorî xwe ji ar û hevîr amûran çêkin. Çi nakokiyê navbera saziyan çi jî mirovê li ber xwe dide wê her tim di nav civakê de li gorî mêzînan li hev bikin û cihekî bigirin. Ne hêza civakê ya mutleq a helandinê heye ne jî ferd şensê xwe heye bi tevahî ji civakê qut bibe. Xulase, mirov dikare civakê bi helwestekê nêzî rastiyê li ser mînaka însan bi xebatekê, bi rêbaz û rejîmên heqîqetê bigire dest û bigihîje encamên manedar. Ya çaremîn, zihnê mirov gelekî di asteke nerm û qayşokî de ye, ev yek jî dike ku xebatên me manedar bin. Mirov xwezaya zihnê însan nas neke, îdayên heqîqet û rêbazê tewş in. Dema me hewl da zîhniyeta mirov nas bikin, me timî behsa dualîbûna wî kir. Di mejiyê mirov de lob a rast beşê pêşketî yê fikra hissî ye û di warê beridandinê de kevintir e. Loba çep a mejî jî li gorî fikra analîtîk e û timî li pêşketinê vekiriye. Ji ber vê xisleta xwe gelekî nerm û qayîşokî ye. Di cîhana heywanan de his û fikir nêzî asteke wekhev in. His bi refleksên bi şert û bê şert bersiva tiştên hîn dibin didin ango pêdiviya wan bi cih tînin. Ev reaksiyonên di nava kêliyan de rû didin, heman reaksiyon li cem mirov jî hene. Mînak beden yekser bersiva agir dide. Ji bo vê hewcedarî bi fikra analîtîk nîne. Lê ji bo derketina girê Everestê hewcedarî bi analîzkirina sedan şert û mercî heye. Kengî jî bi tevahî şert û merc hatin analîzkirin, paşê biryara ketina ser rê tê dayîn. Di fikra hîssî de para pêxapandinê nayê pirsîn. Xwestek û ajoyên hundirîn çawa reaksiyon nîşan bidin, welê tevdigere. Fikra analîtîk dikare bi salan bajo. Rêbaz, xebat û gera me ya li heqîqetê naçare xwe bispêre vê fikrê. Nîzama xebatê ya zihnê me neyê naskirin, agahî û zanîna me di derbarê rêbaza rast û heqîqetê de wê xweber û sererast bin. Wê wextê berê pêşî divê em zihnê bi xwe baş nas bikin. Xisleta yekemîn a zihnê me ew e ku gelekî nerm û qayşok ye. Em dikarin bibêjin ji bilî zihnê me bi tevahî tiştên di gerdûnê de çêbûne di warê hilbijartina azad de şansê xwe pir bi sînor in. Mirov mimkun e ku qadên azadiyê bi neqebên teng bifikire. Em nizanin di pêkhatinên gerdûna makro û perçikên jêratoman de hilbijartina azad çawa diqewime. Lê belê em dikarin li cûrbecûriya gerdûna heyî binêrin û vê yekê bi encama cîhana perçikan, bi tevgera nerm a di gerdûna makro de û bi qabîliyeta hilbijartina azad a mimkun dibe fêm bikin. Di mejiyê mirov de jî ev neqeba nerm û qayşokî ya bi hêsayî ditewe gelekî fireh bûye. Herî kêm em di warê potansiyelê de xwedî asteke tevgerê ya azad a bêsînor in. Bêguman em ji bîr nakin ku ev potansiyel tenê bi civakbûnê re wê çalak bibe. Xisleta duyemîn a zihnê me ew e ku nermbûna zîhniyeta me bi qasî ku li têgihîştinên rast vekiriye, li têgihîştinên şaş jî vekiriye. Li ser hîmê vê xislet û taybetmendiyê, di tevna his, zext û nermbûnê de her kêlî dibe ku ji rê derkeve. Ji ber vê mekanîzmayên îşkence û zextê yên armanca wan nêçîra hisan e, polîtîkayên gêzerê esas têne girtin û ev yek jî bi xapandin û kirinên çewt re têne meşandin. Nîzamên hiyerarşî û dewletê yên bi hezarên salan e li ser zihnê mirov zordestiya xwe danîne, bandorên gelekî mezin lê kirine, hema bêje zîhniyeteke li gorî xwe ava kirine. Yek ji xisleta zihnê ew e ku pirî caran bi xelatdayînê dibe nêçîr. Li hemberî vê, zihnê me xwedî xisleta berxwedanê ye, ji bo dîtina rêya rast û xwegihandina heqîqetên mezin jî taybetmendiyên bêhemta nîşan dide. Di van wesfên mirovên mezin de rola zihna wan a serbixwe diyarker e. Hilbijartinên azad herî zêde kengî zihn serbixwe dibin pêk tên. Di navbera têgihîştinên dewlemend û serxwebûnê de têkiliyeke nêz heye. Ji serxwebûna zihnê mebest ew e ku hînê zêdetir dikare bi pîvanên adil tevbigere. Me got, di binê têkiliya edalet û rastiyê de pergala gerdûnî heye. Wê wextê mirov dikare bibêje, zihnê karibe adil bibe li gorî pergala gerdûnê ew zihn e ku şensê hilbijartina azad bi dest xistiye. Ji bo vê jî dîroka azadiyan weke hêzeke mezin a perwerdekar zihnê me perwerde dike û ji hilbijartinên azad re amade dike. Nêzîkatiyên psîkoanalîtîk hewl didin kûrahiya zihnê me bipîvin ku her diçe zêde dibe. Psîkoanalîzm weke qadeke nû ya zanînê her diçe girîngiya wê zêde dibe. Lê belê psîkoanalîzm bi serê xwe ji bo gihiştina agahiya rast û kêrhatî têrê nake ji ber ku ferdê ferdî serbixwe digre dest. Ango tu mirov ji civakê qut bigirî dest, ev yek wê rê li ber agahîgirtineke ne têkûz û kêm veke. Ji bo vê kêmasiyê temam bike, vê gavê sosyopsîkolojî jî diyarker e rola jê tê xwestin nalîze. Ma sosyolojî hîmê wê rast hatiye danîn ku sosyopsîkolojî encamên rast bide. Bi psîkolojiyê em dikarin zihnê mirovan baş nas bikin. Em dikarin mirov weke superheywan bi psîkolojiyê nas bikin. Lê belê em ji bo naskirina mirov weke heywanekî civakî hînê em li serê meselê ne. Em tê digihin eger bêyî ku em pêkhatina zêhnê xwe baş nas bikin sîstema rêbaz û zanînê bisewirînin, encamên serketî jî êdî xweber û tesadufî ne. Lê em zêhnê xwe rast û bi kûrahî nas bikin û bigihînin pozîsyona azadhilbijartinê, ji bo têgihîştineke rast, Rejîma zanînê û rêbaza me wê bersivê bidin. Di van şertan de xebatên me yên li gorî rêbazê tevî agahiyên rast ên gihîştine hev wê îhtimala ku em bibin ferdên azad û civakeke azad mezintir bikin. Ya pêncemîn, xisleta mirov a di karaktera metafizîk de ji alî sîstematîka agahî û rêbazê ve mînakeke bêhemta ye. Rêbaz û zanista xwe gihandina agahiyê, kengî xisletên mirov ên metafizîk hatin analîzkirin, dikarin hînê bi kêr bên. Ji bo avakirin û afirandina metafizîkê, serwextbûna li mirov dibe mijareke girîng a lêkolînê. Yek ji pirsgirêkên civakî ya herî kêm hatiye analîzkirin ew e ku em negihiştine wê astê em mirovê metafizîk nas bikin. Mirov çawa dibe metafizîk? Sedema vê kîjan pêdivî û hewcedarî ye? Aliyên wê yên erênî û neyînî çi ne? Bê metafizîk jiyan dibe? Taybetmendiyên sereke yên metafizîkê çi ne? Gelo metafizîk bi tenê di qada fikr û dînî de ye? Têkiliya di navbera metafizîk û civakê de çi ye? Weke tê zanîn û bawerkirin, gelo metafizîk dijberê diyalektîkê ye, mirov dikare bi wê bi sînor bike? Em dikarin pirsan di vî warî de zêde bikin. Madem mirov subjeya bingehîn a zanîna me ye, hingî divê em ji wesfên bingehîn ê vê subjeyê, fikra metafizîk û saziyên wê nas bikin. Naxwe wê îdda me ya xwegihandina agahiya têr û tijî ji vê çavkaniyê kêm bimîne. Em behsa qadekê dikin ku çi sosyolojiyê çi jî psîkolojiyê ji xwe re hîç nekirine derd û pirsgirêk. Di serî de qada dînî, gelek ekolên fikrî weke metafizîk hatine qebûlkirin û vê yekê kiriye mirov nikaribe ji nava pirsgirêka metafizîkê derkeve. Metafizîk yek ji xisletên sereke yên mirovê civakî ye û di hîmê nêzîkbûna me ya pirsgirêka metafizîkê de jî ev taybetmendiya wî heye. Metafizîk avakirineke civakî ye ku mirovê civakî nikare jê bigere. Eger em mirov ji metafizîkê bikin, em ê wî, wê yan weke heywanekî super, ev têgîna Nietzsche ji bo almanan bikaraniye di dema Almanya Nazî de hatiye îspatkirin, yan jî weke wergerînin komputurekê. Mirovatiyeke ku gihîştibe vê astê, gelo çiqas şansê wê heye weke mirov bijî? Em niha binêrin ka mirovê metafizîk çi ye. A. Exlaq xisleteke mirovê metafizîk e. B. Dîn xisleteke girîng a metafizîkê ye. C. Tevî şaxên xwe hemiyan huner dikare tenê weke metafizîkê bê binavkirin. D. Mirov civaka sazîbûyî û heta civakê bi tevahî weke metafizîkê binav bike li cih e. Bi gelek xisletên din ku em karin rêz bikin gelo mirov çima û çawa dibe metafizîk. Yekemîn, kapasîteya fikrê ya mirov e. Weke gerdûna hay ji xwe bûyî mirov, ji bo dehşeta ketiye navê bidebirîne, neçar maye xwe weke hebûneke di ser fizîkê re ava bike. Ji xwe wekî din nikarîbû ji heqê bextewerî û êşên fizîkî derketa. Ji bo mirov karibe xwe li hemberî şeran, mirin, şehwet, xwestek, delalî û wekî din ragire, sazî û fikra metafizîk hewcedariyên welê ne dest ji wan nabin. Hewcedariyên behsa wan tê kirin jî ji bo pêk werin, Xwedê tune be, Xwedê tê vedîtin, huner tê çêkirin, agahî û zanîn tê pêştebirin. Ji aliyekî din ve, mirov metafizîkê weke ji fizîkê wêdetir bifikire, ne hewce dike bê mehkûmkirin û ne jî pesnê wê bê dayîn. Ya rastî, hebûneke herî zêde zorê dide sînorê metafizîkê mirov e. Mirov ji fizîkê wêdetir metafizîkê dijî û sedema vê yekê jî ji karaktera wî ya ontolojîk e. Tim maneya xwe jî nîne ku mirov tenê weke fizîkmayînê biparêze. Ya rastî tenê weke fizîkmayîn wê rê li ber binavkirina mirovê mekanîk veke. Ev, ji alî Descartes ve ji zû ve bi têgîna weke ruh hatibû binavkirin ku ravekirinek wê ya zanistî tune bû û bi vê xwestibû xwe ji vê pirsgirêkê xilas bike. Ya duyemîn, civak bêyî exlaq dewam nakin. Ji bo vê jî hewcedarî bi metafizîkê heye. Civak tenê bi hukmekî azadane dikare bi exlaq were birêkûpêkirin. Sovyeta Rûsyayê û Fîrewnên Misirê tevî rasyonelîteya xwe hemûyî jî hilweşiyan. Em dikarin vê jî bi mehrûmbûna wan a ji exlaq rave bikin. Rasyonelîte bi serê xwe nikare civakê dewam bike. Belkî karibe civakê bike mîna robotan yan jî heywanekî pêşketî, lê nikare mîna însan biparêze. Em hinek taybetmendiyên exlaq bijimêrin. Xwe ragirtina li êşê û bicîanîna hewcedariya wê, bi sînorkirina zewq, xwestek û şehwetê, zêdebûna mirovan nefizîkî bi pîvanên civakê ve girê dide, li gorî tercîha guhdan û guhnedana rê û resman û dîn biryarê dide. Mînak têkiliya cinsî ya mirov pê zêde dibin bi pîvanan girê daye û ev li cem mirovan hewcedariyeke pêwîst e. Em zêdebûna şêniyan kontrol nekin civak dewam nake. Ev mijar bi xwe jî pêdiviyeke zêde bi ehlaqê metafizîkê nîşan dide. Ya sêyemîn, mirov bi hunerê xwe cîhaneke xwe ya xas bi xwe diafirîne. Civak tenê bi afirîneriyên di qadên bingehîn ên weke deng, resim, mîmarî û wekî din de xwe dewam dike. Ma mirov li civakeke bê muzîk, edebiyat û mîmarî dikare bifikire? Afirîneriyên di van qadan hemûyan de têne maneya metafizîkê. Bi van afirîneriyan civak dewam dike û bêyî wan civak nikare dewam bike. Huner bi têgihîştineke metafizîk hatiye hûnandin û hewcedariya însan a estetîzmê tedarik dike. Mirov çawa dikare bi exlaq qencî û xirabiyê ji hev bike û maneyê bidiyê? Bi hukmê xweşik û nexweşik jî maneyê dide tevgera hunerî. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.